Wargehê Ehmedê Xanê. Kanê Muhammed Beg gelo ka padîşahê Serhedan? Îro jî dil bigirin dilo ka padîşahê Serhedan? Îro bibînin îbretê axa û xelkê hêşetê, kanê xudanê xîretê ka padîşahê Serhedan? Bakur, Bazida navçeya Agira Serhedê. Bazida kevn warê fîlozofê Kurdan tirba Ehmedê Xanê. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ji Ehmedê Xanî gerçek eger ku yazarê dinyayê ku rastiyayê ser baxibin, ji Şêx Ehmedê Xanî meztir yazar, fîlozof di dinyayê de tine ne, nîne. Ger dê heboya me jî xudanek, alî keremek, letîfedanek, min dê elema kelamê mewzûn, alî bikira li banê gerdûn. Key bîna ve riha Melê Heyrîrî, keyfek ve bida Feqîyê Teyran, heta ku bi ebed mamî heyran. Ez dixwazim bêjim bo Seydayê Mezin Ehmedê Xanî evro li Kurdistana Azad me cenabê Serokî heye ku Elgirê wê alayê ye ku bîra wî ya mezin ya ku hizira wê de hebî ev rê bilind kir û ez hêvîdar im û em dua dikin ku rojekî rojan bigihîne wê awat û hizira wê ya mezin de. Tiştek dibe em dibêjin serê Xanî Baba. Me kî got serê Xanî Baba her tişt red dibe. Bernama Rêbar vê carê bo mêwanê Bazîda Kewn. Ew Bazîda cihê mimbarek, ew Bazîda cihê dîrok û çandê. Bazîda Ehmedê Xanê yên alim, fîlozof, siyasetmedar û civaknasek jî kurdan yê herî mezin. Bazîd niha bûye du parçe, yek ya kevn yek jî ya nû. Ya kevn çend malek mayne yê dîn hemî jor de çoyne Nav deştê bajara nû. Ser serê min, ser çavê min re hatine. Navê min Hakan Sezgîn. Ez gedê rehmetî Ehmed Sezgîn, Ehmedê Hecî Mihemedê Berber dibêjin. Kalkê min ê rehmetî li vir Îshaq Paşa Sarayî de berberî kiriye. Kalkê min, ez gotina kalkê xwe dibêjim, em Geverê, Xervata Kerem Axa hatine. Kalkê min digot mezinê min bi Şêx Ehmedî Xanî re 1800 mal tevayî koç bûne hatine Doxu Beyaztê. Şeher heta 1938 de li vir bûye. 1914 de, 1916 de Êrmenî soyqirîmî de şeher vira bûye. 1938 de jî heta 1941 Bayîz. Doğu Bayazıt berjêrê şeher merkeziyê niga dibe. Ira şeher çêbiye. Îngî û çaxê şeher vira bûye. Kalkê min rehmetî digot 1800 mal bi Şêx Ehmedê Xanî re Geverê li Colemêrgê koç bûne hatine vira. Yê me pinya nîşiya. Dönema Osmanliya de yêra Êrmeniya kî îstila kirine vala bûne Osmanlî û çaxê pinya nîşî hikûmeta pinya nîşiya hebiya. Miletê me yê pinya nîşiya dişînine vê derê dibêje Serhed bölgesi yê wa ye. Hingî em û çaxê dewlet bûn dönema Osmanliye. Dönema Evliya Çelebî jî kitaba xwe de dibêje, Ez çûm Geverê, Colemêrgê, dewleta pinya nişiya hebû. Em dibin mêwanê malek bajêrê Bazîda Kevin. Ah, hûn ser çavê min re hatine, ser serê min re hatine. Navê min Mîne ye, e Bazîdî dimînim. Ewa Avdigora goşta dikutim. Gingörmeze rastî çêdibe. Goştî bê damare bê sinir e. Goştî deya re çêdibe. Ewa yemegê pinaşiyan e. Kes daha nikare çêke ew ê. Em goştî dinên, aha dikutin ser gevirî, hesil dikên, davij dikine kifte davijine ser pilavê. Ew ê her kes nikare bikute. Em wisa goştê dikutin, dikine merhem damarî, sinîrî jê derdixin. Aha dikine kifte davijine ser pilavê dixwin. Loşê canê wa be jî. Ew ê her kes naqetîne, nikare. Mala me de qîma mîma naxwin, hemû goştê kutayî dixwin. Goştê xwe aha ser gewirê de ser sêlê de dikutin, dikine yaxnî, dikine dolme, dikine tawa kebabî, dikine avdigor. Yanî em goştê xwe dikutin. Kal pîrê me hemû kutaye em ji wan hîn bûne. Em geleneka xwe hê dewam dikin. Zehmetayî bol e lê ji em goşt çarsî dinin heme se dikutin. Saetek du saete dikutin. Isa dibe ka goşt tê de namine. Pirtike goşt tê de ev giri tê de namine. Zehmetayî bol e. Îja xwarinayî jî rind e. Ewa rind neyê kutanê avdigor çênabe. Gere rind bê kutanê. Her kes evê nikare bikute. Yê bayîz de jorê de jî ewana çêd me çêd kirin kal bavê me, pîrê me hema sa du kutan çêd kirin em jî dewam dikin. Em ji niga ewa hînê zariyê xwe dikin dibijin biştê me ûn jî çêkin. Ah, em va binêre em wisa dikutin dikine melhem. Xarinayî zaf xweş e. Çiqa mêwanê me bên, derva bên, ev bi mêwanê aha giran din mîna mêwanê ezîz din em ew digor çê dikin. Lê je mîna mêwanê giran, mêwanê mezin, mêwanê qedim din em ew digor çê dikin. Ewa goştê dewarê, kingêrmeze dewarê aliyê rastê çê dibe. Wekî tu Hemû goşt naçêbî. He? Na, na. Na, goştê dewarê aliyê rastê gingêrmeze çê dibe. Sade goştê nerme, reşe çê dibe. Wekî dinê çê nabe. Oy biraz tu tut. Berê zaf xweş bû, gelenek hebû, görenek hebû, mezinê me hebû, qedir qîmeta me hebû. Bayis xweş e, xweş e. Xanê baba heye yardımcî me dibe, kuzi kulfetê me dibe. Ehmedê Xanê. Pinaşiye, ev jî pinaşiye mina me. Ji Hakarî hatiye, Colemergê hatiye. Wextê qurbana mibarek bim Xanê baba bez dewarî hebûye, digot dibire çolê seba biçêrin. Digot ge hevek dawête devî, gemek dawêtine, torbe dawête devî. Îja meha milet digot jê pirs kiriye gotiye Mubarek tu çima devê wan heywana girê didi? Gotiye na yê bikevine mêrg zevî halqê gihowayê wan nanê wan bixwin gunê wan dikeve stûyê min. Lê ji qurbana wê bim mibarek bim. Lê qurbana mibarekê bim. Wekî me her roj sedan kes rojane tê wê derê ser tirba Ehmedê Xanê. Belê em vê carê warê Ehmedê Xanê ne. Evro em gel hevalêt xwe qesda ser merqedê Ehmedê Xaniyê kirdibû. Hindê ku em hemû xwe bi qerdarê Ehmedê Xanî datnên ku li bizava şorişa edebî de, şorişa edebiya kurdî de û li ayînî de, li hestê netewatî de şiya vê şorişê di nav hizir û bîrê takê kurd çekere biketin ku bi rastî yekêk bû li wan Bîrmend û şair û mamostayekî bi hêz li hemû biwarekî ku şiya karîgerî hebîtin her ber wê çendêş karîgeriya Ehmedê Xanê li ser takê Kurd heta heta dê mînîtin û her ev karîgeriya wî bûye ku ev rowel me kirdi ku em qesda vêrê bikeyn beyne ser merqedê wê sûrata Fatîhe bo ruha wî û hevalêt wî virêkin. Evro me fer zanîbû ku ew heyeta ku li Herêma Kurdistanê hatîne serdana Merqedê Pîrozê Şêx Ehmedê Xanê li Ehmedê Xanê di nav dilê her takekê miletê Kurd de yê heye û heme miletê Kurd berdewam şîretê te Ehmedê Xanê nift û nivşe bo yekdî ket gerneve û hîç car emsalê dibû ku Ehmedê Xanê nahêne li bîrkirin û heme carê wekû estêreyek li asmanê Kurd de Demîn nebe û şîretê diwej li mêjûa kurdî de bi zêre hatiye nivîsîneve û bo me hemiya cihê serbilindê û serfîrazî ye Ehmedê Xan. Ew digor ayanê çi? Erdugor wele zav xweş e, ez niha nikarim terîfa wê bidime te. Na bo çi gotîne Erdugor? Sebeb çi? Wele ewa Erdugor deme me bayîz de jor û mehle hebîye navê Erdugor bîye. Ew ê goştê kutane tê ji tinebûna berê. Çi terê kirine çi terê nekirine gotine hema ewa goşta ke em dikutin navê danine Erdugor. Erdugor mehellesi. Nuka heye. Dibijin Ebdigor mehellesi Bayizda Şûrî heye. A navî ji wira hatiye. Îja tu ew e me 30 kilo goşt dikuta, 40 kilo goşt dikuta, deh heb sêla dadine, deh mikuta hildida, em digihîştin sê 40 kilo me goşt dikuta. Ser beroş û derve ve pot. Erê, ser tendura, ser kuçika me tu çêt kir. Ava, kotê av digoriye. Keriya, em ê birincê xwe bavêjine ser, pêjiya em ê bixwin. Xêr selam. Afiyet. Afiyet be, loşê canê wa be. Şêx Ehmedê Xanî çaxê ji Hekarî hat, Şêx Ehmedê Xanî eslê wî Pinyanişî ye. Îca Şêx Ehmedê Xanî mesela mervekî ho ew ê dî piçûk nîne. Şêx Ehmedê Xanî mesela di nava Bayîzdiya de, nava Bayîzdê bajarê Bayîzdê de ku mesela xûndarîk dikete nava du ayla de digotin serê Şêx Ehmedê Xanî xilas dibû. Sonda en mezin Xanî Baba ye. Ku gava bigotana Xanî Baba di orta me de îş xilas. Berê bav kalê me ji me re digotin Şêx Ehmedê Xanî ku mesela însanekî berê xwe bidayî nesax bûyana Mesela nesaxî dihatine ser turboyî saxlem dizivirîn. Devxar dihatin devrast diçûn. Eva di nava mezinê me de dîtin. Yanî îcraatî wî dîtin. Mesela ez çiqas bi sala, bi saeta, bi zemana methê Şêx Ehmedê Xanî bikim, yadkirinî wî bikim, zeman jî têrê nake. Zeman têra wî îşî nake. Mesela îcraatê Şêx Ehmedê Xanî, Şêx Ehmedê Xanî fîlozofek bû. Yanî xwendevanekî aniha Şêx Ehmedê Xanî ku hebûya dinyayê de dereceya yekemîn fîlozofî ya wî bû. Ji ber wê birayê Senar em çend methê Şêx Ehmedê Xanî bikin hê em çarî gayê nizanin. Ya ku em zanin mesela bav kalê me me re digotin. Ehmedê Soldirî hêj ne şêxtî mesela sa ünvanê mezin jê re nehatî Ehmedê Soldirî digot nê de digot ber derê Îshaq Sarayê Îshaq Paşa Sarayê wila pêlav çêdikirin. Îca didirûn. Îca milet çaxê ku demanekî diçe hec ev jî dayikeke me dişîne cem Îshaq Paşa dibêje de dibêje herin bêjinê de bira hespekî bergîrekî bide min ez jî pê heme hec. Dilê min jî dixwaze. Ez jî herim wesîfa xwe bînme yêrê. Hesp nanê da. Tine ku binê da. Her kesî zemaninde xwe nivîsiye danê da çûne. Eva hevalê wî ku dibêjine Ehmed tê werî hec, dibêje hûn herin xweda mezin ez ê jî werim. Xweda mezin ez ê jî werim. Ev merivê ku pê re xeber dane, ewna ka bi sê meha, çar meha bi barê hespa, barê heywana çûne, diçin dêna xwe dinê, Ehmed ber derê Mekê sekîniye pêlava çêdike. Diçine Medînê, pêşiyan diçe Medînê. Yanî ev însanana dîtin hikmê wî, mesela tiştê îcratê Şêx Ehmedê Xanî bi çavê xwe dîtin, hatin vira milet re gotin. Gotin ku wala hatin gotine Îshaq Paşa jî. Gotin em çûne ya Paşa, wala em çûne Mekê, Ehmed pêşiya me hatibû bê heywan bû jî. We ew tu araç gereç nedabûnê, ev çawa çû? Tek gotina ye gotiye Xweda mezin ez ê pêşiya we we me Mekê. Pêşiya wan heciya jî heca xwe red dike, dizvire Bazîdê. Miletê me jî Bazîdê, ez jî Bazîdê me, yerliyê Bazîdê me, ez eşîra Pinyanişya me. Yanî mezinê me ji me re digotin, mezinê daha pêşiyan ji re gotine, îcraatê Şêx Ehmedê Xanî ser Kurdiniyê jî hene, ser însanetiya dinyayê jî hene. Şêx Ehmedê Xanî fîlozofek bû di nava Kurdistanê de, di nava Kurda de, efsaneyek bû. Gelek jî însanekî değerlî bûye. Şêx Ehmedê Xanî em qurban bin, gerçekte, gerçekte efsaneyekî tiştekî wisa di dinyayê de tune. Yanî wekû tu bijî bû jî neviyê vin e yanî. Yanî em nev na em çawa neviyê wî ne? Mesela Şêx Ehmedê Xanî riyata de dibêje ev zewac nekiriye. Mesela birakî wî hebûne. Ji nesla wana qewm e. Wî de Şêx Ehmedê Xanî mesela di pirtûkê xwe de jî derbas dike dibêje ji di üst kimligî wî de ez pinyanişî me. Yanî pinyaniştiya xwe dibêje bi xwe bi kitaba xwe de nivîsiye. Îca Şêx Ehmedê Xanî bi tûmê eşîrata jî hecê dikir, bi tûmê qewma hecê dikirin. Belê. Em jî bira bang xilas be. Bediüzzaman Şêx Seîdê Nûrsî li Bîtlîsê axtê öğrencî bûye 13 saliya xwe de. Tê ser turba Xanî Baba em ji Şêx Ehmedê Xanî re Xanî Baba dibêjin. Şêx Seîdê Nûrsî Bîtlîsê meyteb dixwend, qursê de dima hatiye Dixûbestê ji ser merzelê Şêx Ehmedê Xanî de Quranê xwendiye. Nava Quran nava merzelê de jî ev ça Quranê xwendiye hemsa belê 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 deng hatiye. Ser turbayê Quran dixwîne ders hildide. Axtê Quranê dixwîne ji mexberê Şêx Ehmedê Xanî de jî deng tê belê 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 ser turbayî de jî niha dewlet resmî olarak dar da kiriye. Şêx Ehmedê Xanî Seîdî Nûrsî re ders daye. Belê îca niha Evdigor, kifta Evdigor pêjiya hate sifrê. Ya gel birinci heta gel birinci nebî nabîte. Ew wê jî gel birinci bête xwarinê. Dewîn girar. Ew heme erdan he dewîn e. Ew ya Kurdan ya yekemîn ew rizqê ber rizqê wekû bêjin cuda têt. Ca ez im kekê Ferîd Mamoste Ferîd û em mêwanê kekê Haqan in. Em îro bûne mêwanê yanî pismamê Ehmedê Xanê. Mêwanê Ehmedê Xanê Herêma Kurdistanê jî gelek tên. Vê carê serpereştiyê Îdareya Serbixwe Soran Helgûr Şêx Necîb û heyetek gel de hatiye Ziyaretgeha Ehmedê Xanê. Ewro şerefekî gewrê bo me ke li xizmet Xanî mezin dayne. Xanî şaîr û ronakbîrekî kurd ke. توانی هەموو هێلە گشتیەکانی کوردبوون و نەتەوەیی لە چوارچێوەی ئەدەبیاتدا کۆبکاتەوە و بە دیاریکراویش لە مەم و زیندا کۆبکاتەوە و لەوێ داوا لە یەکبوونی کورد بکاتن و مێژوو تاریخی ئەحمەدی خانی ئێستا دەکرێتن دراسە و فەلسەفەی ئەحمەدی خانی بکرێتە وانەیەک بۆ نەوەی ئێستا بۆ ئەوەی بتوانین جارێکی دیکە ئەو هزرەی وی ی نەتەوایی بۆ یەکبوون پەیڕەو بکەین و بۆ ئەوەی بتوانین لە ژێر ئەدەبیاتی کوردیدا کە هەتا ئێستاش چەندین دراسەی لەسەر ئەدەبیاتی مەم و زین کراوە بۆیە بۆ ئێمە وەکو کوردیش ئەحمەدی خانی مەدرەسەیەکی گەورەی ئەدەبیاتی کوردیە. Evro ez jî gelekî xweşhal im digel hevalên xwe ku me pêk ve seredana gora Ehmedê Xaniyê mezin kir. Bi rastî hesteka geleka kûr û can me ya hey me hemiya ku em hatîne vê derê. Çunkî Ehmedê Xanî mirovekî gelekî mezin e di mêjûya miletê me de. Û ew ne tenê şiyaye çîroka Memozîn û eşqa Memozînê bikête teswîr bikêşîte di nav şahkara xwe ya mezin de, yê şiyayê ruha azadiyê, ruha hişyariyê miletekî zîndî bikete ve. Cihê şanaziyê bi me hemiya. Dilo rabe xwe keyfxweş ke, biçin seyra gulistanê. Bes e, carek tî tu xwe bixweş ke hilo, da biçine seyranê. Gulistan wekû sorgul tê, çîmen misla ku sumbil tê. Hezar bilbil bû xulxul tê, bi fesla meha nîsanê.